Ev zêdetirî 4 mehane hikûmeta Şamê rênade derman derbasî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bibe. Di encamê de gelek cûreyên dermanan nayên peydakirin û yên heyî jî nirxên wan gelekî buha bûne ku bûye sedema dilgiraniya xelkên Herêmê. Hevserokê Yekîtiya Dermanfiroşên bajarê Qamişlo Kamiran Bêk ji Rojava TV'ra got hikûmeta Şamê bi behaneyên cuda derman derbasî Herêmê nake. Ê rastiya mijarê dorpêçeke siyasî ye. براستیش بۆ دەرمانە ئەفهەی زێدی 4 مەها دەرمان دەرباستە بووی ئالیێ مە ئەبێژە بالێ ڕۆژاوا طبعا vaya ji alê rejîmê de wan derbas nekir em çixwasî me mihawele kirin hûn derbas bikin car caran digo ê şehîn xeyirîne caran digo na newloyî dawê dawê me nas kirin û qerarek siyasî bû netxwast derman derbas bikin aliyê Rojava ما gelekî danûstandin kir hetam derman derbas kin bes rastî zêdî 4 meha gelekê ser miletin û derman derbas nebe asnaf serê sedî sî xwe dibûn qatirê çava xwe dibûn dermanê şekir xwe dibû ê dextê xwe dibû طبعا ew jî rejîmê ew jî rolekê sermedlîzê dixwazim me tê xibin tesîrekê de wellahî dextekê siyasî ser me bike rastbirûna wê ser sînor gelkî zehmet e yanî serê sînor serê metr mikeab $450 distînin. Welatiyê ji Qamişloyê Emran Elî jî diyar kir ku ew gelek zehmetiyan di peydakirina dermanan û nirxên wan de dibînin. Xelkê me gelekî ضغوطات نفسية البروا شيء بيج برقة درمان ناي يك وقادر بهابوي يعني أبايا أبع الباهان بريا شار مع 1500 ذكري أنا بي بحفتوني بو بيدنا فهم كرشاوا أما سلاهان يعني في سري شار بيج مع سيدي ليك نامين دنابا هندري قام شلودي جا أم دقرن أم درماني خنابينن هلبت أسبابي يعني حكومتها سوري تشمولو بی درمانی درباس ناکه اویک جه و تانی شی ضغوطات تخوازی قی گرام بکل سر شعبی به مسئله واچی اواد به حل کرن یعنی عالم ما بخدای گل کی فقیرن تفهم چا و خلق فقیرن درمان کی بری بفرنگا انا بوی بدولاره yani خلق فقیر چا کنش خواستانه که پیرتنه بچبکی Li gorî agahiyên taybet yên ku Rojava TV ji Yekîtiya Dermanfiroşên bajarê Qamişlo bi dest xistine, xwestekên avakirina kargehên çêkirina dermanan li Herêmê hene. Lê ji ber êrişên domdarên dewleta Tirkiyeyên li dijî Herêmê ev yek di rewşa heyî de nepêkan e.